bugün Dünya İnsan Hakları Günü'nden bir gün önce Bahatina dehê berfanbarê Roja Cihaniya Mafên Mirovan de, Komareyên Mafên Mirovan raporta salaniya binpêkirinên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di warê mafan de rû didin parvekir. Di raporta hatî ragihandin de di 11 mehê neboriyên sala 2022 de herî zêde mafê jiyanê û mafê azadiya fikr û ramanan hatiye binpêkirin. Li gorî raportê di şerê navbera PKK û artêşa Tirkiyeyê de di êrişên nîcetperestiyên li ser Kurd, penaber û kêmnetewan de ji ber nebûna bergiriyan li ser kar û di êrişên mêran yên li ser jin û zarokan de bi giştî 10,200 kesan canê xwe ji dest daye. Li gelveyekê li gorî raportê ji ber ku nûçe amadekirine û nêrînên xwe ragihandine 64 rojnamewan niha girtîne û derbarê 252 xebatkarên çapameniyê de jî doz hatiye vekirin. Mafnasî dibêjin di hemû qadên jiyanê de binpêkirin di asta Jordanê. adalet başlığında, ifade özgürlüğü başlığında. Di mijara edalet, azadiya fikr û raman û sizanekirinê de jî rewş li Tirkiye gelekî xirab e. Di warê mafên aborî û civakî de jî binpêkirin di asta herî jorde ye û gelê Tirkiye bi qeyraneke kûr ya aborî re rûbrû ye. Li gor raportên navdewletî jî Tirkiye di rêza welatên neazad de ye û herî zêde dosyeyên Tirkiye li ber destê dadgeha mafên mirovan ya Ewropayê ye. Her wiha di raportê de tê gotin desthilatê Tirkiyê pirsa Kurd ev 7 salin bi şer dixwaze çareser bikin û di encamê de hetanha 6000 kesan canê xwe ji dest daye û di sala 2022 de jî dîsa Kurd tin hatin hesibandin. 2022 da tiştekî wek yani baleme bikişine vek işte gaveke aştı gaveke siyasi ne diyare çapemeniye de liser siyaset mederi Kurdan da liser sazi Kurdan da liser naslame o zamanı Kurdan da dîsa qedexe kirin berdewam kir. Li gelveyekê di raportê de tê gotin ku li girtîgehên seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê niha nêzî 340,000 girtî hene ku ji wan 1500 zêdetir girtiyên nexweşin û di 11 mehên neborî de 61 kesan di girtîgehê de canê xwe ji dest daye. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.